لدو تاخین سوری لالابی و لعلی پاشای کشه خراکرنا خانیان ددومه. پلیسان روژا پیشمه دورا چند کچه انتاخ لالابی به باریران گرد دا که دما خراکرنه دا رونشتوان آنگل آستنگی در نخن. پارلمانترین HDP و نونرین رخستین سیویل چون کچه این دور پیچگیری وجبوی روژه رین دا که خانیان بالا ورن خراکرن و خانیان تجی ورن بالا کرن. لپشتی وی روشه هن مالبات علاوه خودار خستن و مجبور مان مال خواه بار بکن. Bu ülkenin bir kentidir Diyarbakır ve bu kentin bir muhacir ilçesi. Parlamenter HDP Sibel Yiğit Alp lehember ve kirni bertek nişanda u got Diyarbakır bajarek Türkiye çima veki neyara tevdigerin. Bimehane bi sedan rûnişvan berxwedidin û dibêjin ku ew naxwazin dest ji jiyana nav Sûriyê berdin. Hêjayê gotinê ku li van her du taxan tu pevçûn an qedexe çênebû lê bi biryareke ku di sala 2009 da derketibû ev tax ket nav projeya xweşkirina Başêr. Niha biryarên ji bo Sûriyê ji aliyê Wezareta Başarvanî û Hawerdorê tê dayîn. Ji bo vê projê nêzî 1200 xanî bên xerakirin. Di şûna wê de jî tê gotin xaniyên nû park û baxçeyê werin çêkirin. Ji bo her xwedî xaniyek jî hikûmetê pera kiriye ser hesabê wan lê malbat dibêjin bi van pereyan ne xanî odeyekê jî nayîsandin. Çelebi Bulut yek ji xwediyê xaniyên ku werin xerakirine ew jî ji dûr ve vê dîmenê temaşe dike û dibêje ev kirin zilme û bi to awayê ew ê dest ji erdê xwe bernedin. Teka vê axa xwe nakin. Yani vedekê xeracî bike, avecî bike, me xînê, me bigirê, me bikujê, me çi bike. Teka vedekê nakin. Li şeş taxên qedexe jî piştî ku şer û pevçûn rawestiyan destan ser 6500 xaniyan û ji wir nêzî 40000 rûnişvan mecbûr man ku koç bikin. Serokê Odeya Mîmeran Şerefxan Aydin jî ji bo piştevaniya malbat tên li taxa Sûriyê roja pêşemê li Sûriyê bê û dibêje ku ger pêşî vê xerakirinê neyê girtin wê nava Sûriyê hemî bên xerakirin. دخوازم من آنجی بانگوازی آن اول که گل آمده ایرو لهمبر ویر روشی برتک نشانده هگر ایرو برتک نه نشانده صبح تاخدن دصبح تاخدن و دمک نیزدا امی ببینیم که همون سوری خراکنه وی دیرو کنه وی چاندامه همون جوری دیراکن دوام فرصت نداره. خراکرنا خانیان حتی روز دوشنبه پاش تاعت خستن لیوسا خویه که جبریار خراکرنی پاش ته یگام نیاویتن. خیلی جان فارقین دنگ امریکا آمد.